Li ser hîla însana dibêjin, çîrokeke ser kûsî û rûvî dibêjin, dibên kûsî û rûvî bûne birayê hevdu. Qeydê kurda û derê dorê me cîranên me dibê tevê hevdu genim ajotine û bêderkirine genim dane alikî ka dane alikî rûvî xwestiye hîlekî li serê kûsî çêke. Gotî birayê kûsî genim li alikî û kayê wî jî li alikî Ka em binêrin birayê mezin kî ye? Bira genim ji wî re bi ka jî ji birayê piçûk re bi. Kûsî dê baş e ser çav. Ay divê ka em ê çawa bizanin kî çiqas mezin e? Kûsî divê wele tu zani hezkî em biçin cem melakî em tarîxa xwe jê re bêjin belkî mela bizanibin. Divên baş e diçin cem mela mela dibêje wan dibêje di di qetlîama Şêx Seîd de hebûn. Her du jinên belê em hebûn. Mela dibêje wan di dewra Selahaddînê Eyûbî de hebûn, her du jinên belê em hebûn. Mela dibêje wan dema Kawayê Hesinkar di heqê Ecem dikuşt roja Newrozê wan hebûn, her du jinên belê em her du jî hebûn. Mela îja divê baş e, îja divê ez rûvî ez ji te dipirsim, divê di tofana Nuh pêxember de tu hebû? Rûvî dibêje erê wele ez hebûm, ez xortek 14 salî bûm wê çaxê. Dizvire ser kûsî wê ji kûsî pirs kir tu jî hebû tu nebû tu nêrî kûsî wayê digirî. Divê birayê kûsî tu çima digirî divê ez negrim kî bigirî divê tofana Nuh pêxember de deha kurê min xeniqîn divê xebera min nekirin. Sarê gemiyê nebûn divê yek 14 salî bû yek 16 salî bû ew ket bîra min giriyê min tê. Mela dizvire ser rûyê divê rûyê Xwedê divê te her halde xwest tu hîle bikî lê tu dibinê hîla xwe da ma. Binê te goya 14 salî min kurê kûsiyê piçûk 14 salî bû. A genim para kûsiyê rûyê stûyê xwe pastiyê xwe dixwînê lê dixe diçe. Çi ger meriv hîla neke pêşê me gotine gora meriv ji hevalê xwe re bikole meriv dikeve wê gorê.